Merhaba hevalno, ez Mirza. Ez jî Meryem. Xwişka min Meryem wê ji me re îro çîroka Dîk û Rovî bixwîne, ka em lê guhdarî bikin. Dîk û Rovî. Rojekî roviyek li gundekî di ber xirbeyekî re dibihure. Bala xwe dayê, dîkek li ser darekî lûsiyaye. Roviyê fenek e. Xwest dîk bixapîne û ji ser darî daxe jêr û wî bixwe. Ji dîk re got, Siba tu bi xêr axa, ma tu mêvanan qebûl nakî? Dîk neyekî xeşîm bû. Neyta rovî fêm kir, got, Ser seran, ser çavan. Deriyê min her tim ji mêvanan re vekiriye. Here ber dîwarê wê derê kizirê gund di xizmeta te de ye. Kêfa rovî hat. Got belkî kizir jî dîkek wek wî ye. Dema çû piştî wî bavo çi bibîne? Kûçikekî wek fêrisan li ber siya dîwîr ketiye. Çerçe bi kûçik ket. Yek nekir didu û baz da. Kûçik pê hesiya û da ser piştê. Axirê bi zor ji navan lepên kûçik xilas kir. Demek derbas bû, rovî dîsa di ber xirbeyê re dibihûrî. Dîk ev dît, mexsûs bang kirê got, Birakê rovê, bi ku de, ma tu nayê îşev nabî meyvanê min? Rovê bala xwe da dîk û bi kezer jê re got, Wele heta tu axa û kûçik ji kizirê wî gundî be, hûn tu meyvanan li mala xwe nabînin. Hevalno, çîroka me li vir xelas bûn. Heta çîrokeke din ê emanetî Xweda bin.